Ji bernameya Derdo dema we xweş temaşevanên hêja bi beşek nû dîsa em li pêşberî we ne. Îro me berê xwe da mehela Koxika ya girêdayî Êlihê. Meheleke girêdayî navendê ye. Li vê derê bêhtir kesên ku di salê notî de ji gundê xwe bar kirin û hatin bajêr li vê derê bi cî bûne. Ji ber wê jî li vê derê têkiliya mirova hîn jî bi hevdû re germ e û jiyaneke hevpar dijîn. Niha em ê bi hev re berê xwe bidin nava kuçe û kolanê mehela Koxika, ka binêrin li vê derê jiyan bi çi awayî diherike. Merheba ji te re. Merheba, ser çavan, bi xêr hatin. Ser çav nêşê, gelek spas, navê te bi xêr? Navê min Hikmiye ye. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî, xwe bidê nasî min me re, tu çi dikê, çi kesî, bi çi re mijûlî? Ez navê min Hikmiye, ez mêvandarî hatime Batmanê li mala xalê xwe me û. Tu ji ku derê hatî? Ez ji Stenbolê hatime. Beriya niha em li gund bûn, gundê min Diyadê li Êwertê bûn. Li wê dirê îdare me hebû. Kengî hûn derketin ji wir? Em 92 de ji wê dê derketin ji gund. 93 de em ji Batmanê êdî çûne Stenbolê. Û. Tu niha li Stenbolê dijî, tu li wê derê çi dikê, tu li wê derê jiyana xwe çawa berdewam dikê, tu bi çi re mijûlî dikarî hinekî behsa wê jî bikê? Jiyana me niha li Stenbolê em nav dayikê aşîtiyê de ne. Tu endameke dayika aşîtiyê yî? Endameke dayika aşîtiyê me û ji bo aşîtiyê tiştê ji destê me tê em dikin. Em aşîtiyê dixwazin, em naxwazin xwîn birijê, gêncê me neyne kuştin. Hemû jî gêncê me ne, esker jî, êdî jî tev de gêncê me ne, em naxwazin xwîn birijê. Em barişê dixwazin, em ji bo wilo em em ez jî bûme endama dayikê aşîtiyê, min jî xwest ku ez bikevime nav wa çimkî xebateke xweş e, çimkî bariş tê xwestin yanî em herbê sewaşê em naxwazin. Û jiyana me wilo dewam dike, em li malê em diçin û tên zarokê xwe ve ne, ew jiyana me wilo derbas dibe Xwedê diqedênê. Ji xwe tiştekî balkêş e bi rastî te tê aştî ji bo ku tiştekî pir qîmet e tu tu kurda dinerê bi taybetî ji dayikê ku te dî di vê mijarê de êş kişandin ew xwedî êş in bi taybetî di her gotina xwe de di her gavê de qala aşîtiyê dikin û dixwazin ku aşîtî bi ser bikevê. Ev yek jî pêdiviya aşîtiyê çiqas didî girîng e di jiyanê de veya derdixê holê didê ber çavan. Yanî xwesteka we û daxwaza we bi rastî gelekî pîroz e û li gel va êşê ku we kişandine jî israra we ye di xwestina aşîtiyê de em pîroz dikin û pîroz e. Spas dikin. Erê wela yanî xebateke pîroz e. Belkî ji li behneke tiştekî bê nexweş e çima ewlo dikin ema em heta ji me werê çiqa ji me bêne kuştin jî çiqa kezeba me jî bişewitê em em ê bê bariş. Em barişê dixwazin çimkî bariş tiştekî xweş e bariş çêbibê dinya xweş dibê. Her kes dibê weke bira pev re. Em jî em dixwazin tiştekî wilo xweş çêbibê. Em dijminatiyê naxwazin. Em tev de birayê hev in. Em tev de li ser welatekî li axekê de dijîn. Em barişê dixwazin. Em tiştekî xweş dixwazin yanî bere zarokê me êdî hew bitirsin. Bere hew bê em newêrin herin filan derê ya de em zorlikê dikişênin. Ji wan re jî ji me re jî em tev de birayê hev in. Em dixwazin tev de weke bira ser vê axa pîroz em bijîn û çimkî dinya ferah e. Dewleta me dewletek. Têra her kesî dike. Têra her kesî heye yanî ji her kesî re jî bes ew zêde ye jî ku tê ku dilêkî bixwaze her tişt qolayî ye. Em dixwazin weke dayika aşîtiyê dîsa banga me ji mezinê Tirkiyeyê re bi tûnê her kesî re heye. Bere dengê me bibihîzin li kolana li her derî. Heta ji me werê jî heta tilopa xwîna me heye em ê bê bariş. Ew çiqa nexwazin jî em ê xwazin. Yanî bi Xwedê min natirsihin. Çimkî em barişê dixwazin, me yê tişt mekin. Em naçin em saldirmîşî wana nakin. Em tiştekî xweş dixwazin, barişê dixwazin. Û gelekî spas. Baş e gelek spas. Niha dixwazim hinekî tu dê tu ji Stenbolê hatiye vê derê mesela tişta ku te dikişênê vê derê çi ye bêhtir? Em dixwazin hinekî tu behsa wê jî bike. Çima tu dixwazê were vê derê? Yan jî têkiliya we niha bi gundê we re heye yan nîne? Têkiliya me zêde bi gund re nîne. Çimkî gund xera bûye. Ava ba ne bi Xwedê hazîr û yek ya çûbane ziyad di dua ez bûm. Çimkî jiyana gundê me welatê me gelekî xweş e. Ez li Stenbolê dewamlî nexweş im. Ez hatime vê de ez rehet bûme. Bi rastî jî gelekî xweş e. Hewa welatê me gelekî tiştekî xweş e. Jiyana me vê dirê xweş e. Em hemû hev de nas dikin. Yanî tiştekî xweş e. Çimkî li welatê xerîb cîran delîl delîl meyzê ne silavê nadine hev. Kî di me hundir û de mirê êdî tirê hey jê nîne. Yanî ew der wilo piçkî zor zora me diçê ne. Ev der li gel ku bajar e te dî miheleyeke navenda ewkê Êlihê ye li gel ku bajar e jî lê dîsa ew te dî têkiliyê mirova hîn bi hev re germ in. Hîn te dî ji jiyana bajarvantiyê hinekî dûr e belkî bêhtir ji bo wê jî milet xwe li vê derê digire bi taybetî yê ku ji gunda derdikevin û têne bajara. Erê wela rast e tişkî wilo heye yanî gelkî cuda ye. Yanî jiyana vir û vir wê dirê gelekî cuda ye yanî Li vê dirê her kes weke birayê hev e yanî. Çiqa xerîb jî bin ku digihine hevdu weke bira ne jev re. Ema li war de tişkî wilo nîne. Ti yanî xweşiya wir min nedîtî heta weke vê kêliyê. Em dewamlî xeber ke me kurmanca het bê weke mirîşka gêj in. Em li wê dê li welatê xerîb em wilo ne yanî ji me re wilo tê. Îro em li welatê xwe be tiştekî gelekî xweş bû. Em nan û avê jî bixwin ji kebabê we re xweştir in. Ji me re wilo yanî gelekî xweş e ev der. Înşela ji nêzî ku nedûr kesekî me li wa de nemîne her kes werê welatê xwe û weke însana ser axa xwe bijîn, em tev de weke bira pev re bijîn û em barişê dixwazin, em heta ji me werê jî mêxwazin. Gelek spas mala te ava herevî. Spas xweş ez ji bo wê spas dikim ji bo xebata we û hûn serkeftî bin û gelekî spas ji we re. Oxir bin. Merheba ji te re. Merheba û ehlen. Tu çawa yî baş î? Baş im hûn hema baş bin. Em jî baş in gelek spas. Em dixwazin tu xwe bidê nasîn navê te çi ye, tu çi dikê bi çi re mijûl î? Navê me Lehet e. Ez malê mijûl im, îşê malê dikim û ji heyata xwe ne memnûn in. Kabus e. Oho destpêkê te te ev got. Wekî tu gelekî di zextê giran de yî. Xêr e? Ê xêr e îş xilas nabe, îşê pîreke hîç xilas nabe. Siba heta êvarî. Zarokê te hene? Çend zarokê te? Xulamî te bê pênc zarokê. Yew nebêjin xulamê we be. Çima bi dayikê me Kurda hemû lo dibêjin? Na bila ne xulam. Bere ne xulamê kesî bin zarokê we. Heyran bila azad bijîn, azad mezin bibin. Çend zarok in? Pênc. Xwedê wan bihêlê ji te re. Xwedê ji te razî bê. Ê ma çima alîkariya te nakin qey zarok barê te wiqa giran e? Na wela li alê me kur kariyekî nakin. Qîz be yarî min giran e. Kur in hemû? Erê kur in. Ê çima mesela te mezin kirin ev zarok ne? Te çima weke ku te dî ew jiyana hevpar biparêzin û wisa bijîn te mezin nekirin? Ê mezin ku biyam nakin. Biyam bay her îşê min bikirana. Yanî îro qîz û kur ferq nîne. Yanî arî min kira tiştekî xweş bû. Yanî neheqî ye ha mesela tu her tim xizmeta wan bikê, tu her tiştê wan bikê, her karê wan bikê. Divê ew jî alîkariya te bike. Rastî vêya ku di mektebê jî dixwînin. Her hal de ders. Ew ew ne hêncet ez tiştekî ji te re bêjim niha keç bûna çûbane dibistanê jî xebitîbane jî dîsa wexta hate malê dîsa kar jê tê xwestin dîsa li bendê ye ku tiştekî bike diya wê yan jî malî li bendê ne ne jê dixwazin ê mesele ev çima mesele dibistan ji bo ku ra dibe hîncet. Dibe hîncet ew ka me de ev a. Çewra me de û torpna me de ev a. Ama divê were guhertin ne? Ê hatime guhertin zehf baş bû. Kê biguherênê? Em ê bi hev re biguherînin ne? Her yekî ji şûna xwe de hinekî pê re şer bike bi vê rewşê re, bi vê hişmendiyê de re şer bike û li hember bisekinê û di nava hewldana guhertinê de be ew ê biguherê piştî demekê ma. Ê wela guhert ba xweş bû tiştkî zeh xweş. Mesela ji bo ku tu vê rewşê biguherênî tu çi dikî? Ez çi dikim dixwazim ku arîm bikin yardimê bidine min. Tu ji wan re dibêjî qet mesele ez jî mirovek im, ez nikarim karê we gişa bikim, hûn jî divê alîkariya min bikin. Kêlîkê kin û kêliya dî eynî ya. Ê naxwe naxwe ev tê fêmkirin divê ku her tim tu bêjê ji wan re, her kim tu bêjê. Ev gotine jî çênabî. Însan carekî bêjê fêm bike bes e. Wexta ku fêm neke mecbûr tu dubare bikî. Ev tê xuyakirin. A ev tê xuyakirin wela. Ê baş e bi giştî mesela tu tu li vê derê mezin bûye, tu ji virî yan ji ciyek din hatiye em dixwazin hekî tu wê jî bêjî ji me re. Em ji gunda em li gunda çêbûna. Kîjan gund? Yanî girêdayî vê derê yan ciyek din e? Girêdarî Kercosê ya. Xerbekûr. Hetê çar sala mektebê min li wir bû jê pê de li mehelê ez mezin bûma. Tu ji çar salî heya vê derê? Na, piştî. Çar sal min li wê dê xwendiye min hatine vê dê ji hingî ve li vir im hetê vêga. Te emrê xwe di vir de derbas kir. Derbas kir min xillas jî kir. Niha dizanê ev kesê ku li vê mehelê dirûnin giş yê ku tê dî di salê notî de gund vala bûn û hemû hatin van dera li van dera bi cî bûn. Ji ber wê te dî her keskî ji ciyekî hatine yanî nişteciyê vê derê bi xwe pir kêm in. Niha îca di navbera we û cîrana de û derdorê de mesela têkilî çawa ye? Ew te dî mesela li gundan jiyanek hevpar hebû, jiyaneke komînal hebû, alîkariya hevdu dikirin. Li vê derê jî ew tişt hê tê parastin yan na? Tê parastin yanî eynî bûne weke gundî. Yanî her her yekî ji derekê ne ama li vê dê bûne weke gundiyê hev. Nexweşîk bê, toplimek bê, tiştek bê Ew dibê weke hev in. Arê. Dibê ew germahî hîn dijî li vê derê. Înşallah dewam dike û heye jî. Ê baş e gelek spas mala te ava. Xwedê ji te razî bê em ser çava hatin û her hebin. Spas. Xelkê merheba ji te re. Merheba ahlan sala. Tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê ji te razî bê. Navê te bi xêr? Eycan Donat. Xaltîka Eycan. Tu zanî em hatine îro li mehela we digerin. Em dixwazin canikê wek te bi re sohbet bikin, rewşa we bipirsin, ew jî ji me re hinekî behsa xwe bikin. Em dawa hizûrê dikin, mutliyê dikin. Hêdî hêdî hêdî. Me hê pirs nekiriye ji te. Ez dixwazim pêşî tu hinekî behsa xwe bikê, tu çi dikê, bi çi re mijûlî, rojê xwe çawa derbas dikê? Dawa hizûra xwe dixwazim, dawa heqê xwe dixwazim. Go hizûr nebe heq jî nîne. Xuya ye ku gelekî zext li ser te hene ha. Hinek neheqiyê li te dikin qey. Zanê neheqî jî heye, îzyetî jî heye û xweşbûnî jî heye dinyayê de û mutlî jî heye û hemû tişt jî heye ha dinyayê de. Got jinik ozgil nebe dinya ozgil nabe. Gerek em pey heqê xwe herin heta vê apo nederkeve ji qulê kes jî mêrkê kurmanc ozgil nabe. Em dawa heqê xwe dikin, em dawa hizûra xwe dikin, em dawa mutliya xwe dikin, em dawa hemû tiştê xwe dikin. Ku kurmanc ti carî neşelî nebûne, em dixwazin em ji weqa wan neşelî bibin. Em dixwazin ku em ji weqa wan neşelî bibin, dawa heqê xwe bikin, dawa hizûra xwe bikin. Zarokê me soqaqa îçkê divexwin, dawa Zarokê xwe dikin, zarokê me huzûrsiz in, di heyata we çi heta têne malê, em dawa heqê zarokê xwe dikin, dawa mutluya xwe dikin, dawa huzûra zarokê xwe teva jî dikin. Gelek spas xaltî mala ava. Ser çava ser ser. Ji navê merheba ji te re. Merheba û ehla gelkî bi xêrî. Nav xêrê de bê tu çawa yî baş î? Baş im Xwedê birayê te bê. Navê te çi ye? Navê Mêrem e. Xelka me. Meryem. Navê te xweş e ha. Tu çi dikê çawa yî? Rewşa te çawa ye? Rûniştî me çi dikim? Rihanê serê min şoyê û cilkê min li min dike û sicada min deynî hawa. Kî ye keçika te ye? A. Herî. Ê baş e baş e. Em başiya xwe dibêjî Xwedê birayê te bêza. Tu çend salî tu zanê tu çend salî? Ba ne carna Xelîl û digot 70 salî nizanim. 70 salî. Ez bêm tu mezintirî ya. Ya. Ez bêm qey tu mezintirî. Ba ne wilo got nizanim. Ji min dara û wilo got. Niha ew rojê te berê têne bîra te mesela wexta hûn li gund dibûn we kar dikir we xebat dikir tên bîra te ew rojê berê? Nayê bîra me. Mesela we çi dikir tu dikarî hinekî behsa wa roja bikê ji me re? Me me palayî dikir. Em çûne çûne em çûne hejika. Erê wila em çûne hejika me palayî dikir. Me dexl sera dikir. Ewil. Erê wextê di dema we de ciwantiya we de ji xwe ev niha makîne û filan û bêvan jî nebûn we hemû tişt bi destê xwe dikir ne? Erê wila wilo me palayî dikir. Me palayî dikir me me bi cercerê dexl di cercer dikir. Ewilo. We destar jî dihêra? Erê wila carna me destar dihêra. Carna diçûne êş. Carna me destar hêra carna nedihêra. Wilo. Me nan çêdikir. Me hevîr dikir me bi tenûrê nan çêdikir. Gelek spas, mala te ava, ji bo ku me tu westandî li me jî bibore. Merhaba ji te re. Merheba û ehlan bi xêr hatin ser çava. Ser çavê te neyşê nav xêrê de bê çawa yî? Baş Xwedê ji tayê cayên te sax bê. Yê te saxtir em dixwazin tu xwe bidê nasîn bi me pêşî. Ez Rihanê me, keça xêrê nemir danî me. Wilo. Çima navê bavê xwe tenê dibêjî diya xwe nabêjî? Ê temam yan ferq nake keça xêrê nemir danî û ya mêremê me. Erê erê. Ê baş e saet xweş. Em dixwazin hinekî jî tu behsa xwe û jiyana xwe û derdora xwe bikê. Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Te te emrê xwe çawa derbas kir heya îro? Tu çawa hatî? Ê wala emrê me mesela ez ji kusa mixtê ku mesela em li Midyadê wa bûn. Hûn ji Midyadê hatine? Erê em ji Midyadê hatine Batmanê û yan jî. Ev çend sal çend sal çêbûn hatine? Ev 27 sal çêbûne. 27 sal erê. Yani hem jiyana me hem xweş çêbû hem nexweş çêbû yanî wilo. Mesela hêla xweş çi ye û hêla nexweş çi ye? Em dixwazin hinekî tu veke ji me re. Ê hêla xweş mesela yek yekî dixwaze wilo di gencbûna xwe de mesela tiştê ku yek dixwest mesela yek çi kiribane Yanî wilo bû hima me yanî ti xweşbûna xwe yan gencbûna xwe yanî zarokbûna xwe me yanî me ned me fêhm nekir. Mesela niha ku tu vegerê ciwantiya xwe wê dema ku tu ciwan bûyî tu hîn te te wisa xweş li dinyayê dinerî te dixwest çi bikê? Mesela tu vegerê wan roja te di jiyana xwe de çi biguherînê gelo? Min çi dixwest min zehf min dixwest ku ez bixwînim. Yanî min zêde zêde min dixwest ku ez bixwînim. Ez yanî lo bime tiştek. Min dixwest Mesela dixwest bibe çi? Min dixwest bime çi? Min dixwest ez bime abuqat. Erê. Min ew zehf dixwest. Yani min dixwest ku yani ewlo ser lingê xwe yani wilo min dixwest ema ewlo çê nebû. Erê. Em diçûn mesela di rûma me wilo nebû em diçûne îş, îşê dinyayê. Me çi we çi kar dikir? Me çû em çûne va bajarê banê mesela me çûne çapê me pembû dikir me tiştê wilo yanî. Me wilo derbas dibe xwe dikir ê birayê me ew na jî îmkana me mesela nebûn ku destekê bidine me wî wextî ew jî mesela îmkana nebû. Ema niha şikir yanî îmkana heye destekê yanî didine me. Guh didine me li me dimeyzênin wilo. Malî ava. Çend zarokê te hene? Şeş in. Çima dike? Wilo. Tu çend salî zewicî? Çend salî 20 20 salî. Erê. 20 salî ev 26 26 sal hene zewlanmiş çûme. Nexwe zarok mezin bûne, zarok. Mezin bûne, hemû mezin bûne. Ê mî mezin mesela qizinc kiriye çûye li va bajarê Banî. Evê dî jî li mal in, mesela dixwînin, di dohê dixwînin û yek jî dişixulê. Ha wilo, wilo derbas bûne. Ça mesela navbera te û zaroka çi tê li vê civakê de bêhtir zarok bi taybetî yê kur, zarokê ku kur bin qet tevlî na na te ez ê tişek din bêjim tevlî kar û barê jiyanê nabin ma nava malê nabin wek nabin gîş barin li ser dayikê xwe yan jî li ser xwişkê xwe yê we jî wisa ne gelo yan na. Ray wala ne wilo ê mesela ê me tiştê du kurkê me hene yê ew na mesela tiştê ku mesela min gotiba biya min dikirin yanî evê dî jî biya min dikir hema ev saleke du sala yanî wilo ku degîş bûya erê yanî Çima gelo çi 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 bûye sedem ku biguherê? Ya nizanim hingî biçûk bûn biya me dikire ma niha mezin bûne dizanê. Êdî hew êdî hew gotin bi wan de diçe. Erê rast e. Ha wilo ye yanî biya min dikin zarokê min şikirî biya min dikin yanî wilo. Ê baş e gelek spas mala te ava. Ya te jî ser xêrê Xwedê ji te razî bê. Temaşevanên hêja niha jî em hatin dikaneke tekstîlê. Dikaneke têra xwe mezin e. Li vê derê ev van sê çar salê dawiyê hatine li vê derê ev dikan vekirine. Kesê ku berê ji vê derê koç kiribûn çûbûn bajarê Tirkiyê li wan dera karê tekstîlê de dixebitîn. Îca hatin li welatê xwe vegeriyan û li vê derê dikanek vekirin. Niha nêzî 150 kesî li vê derê didin xebitandin. Niha em ê bi hev re li nava dikanê bigerin ka ew ê dîmenê çawa derkevin pêşiya me. Temaşevanên hêjan niha jî ji xwediyê vê tekstîlê Ednan Demir li cem me ye. Em ê mîkrofonê xwe dirêjî wî bikin, ew ê di derbarê kar û xebatê xwe de agahiya wisa berfirehî bi me re parve bike. Merheba ji te re. Merheba. Çawa ne? Baş im, spas dikim û çawa ne? Em jî baş in gelek spas. Em dixwazin pêşî hinekî tu behsa xwe bikî, xwe bidê nasî, paşê em ê werin ser kar û xebatê we. Belê. Navê min Adnan, paşnavê min Demir. Ez bi eslê xwe Mêrdînê me. Beriya sê sala em hatine Êlihê, me li vê dê me xwest em karekî pêk bênin. Me jî xebata xwe kir lê hinekî bi rastî jî bi zehmetî me ev karê xwe pêk anî. Piçekî rewş gelekî ne baş bû ji ber ku mesela. Bibore, beriya ku tu em têkevin te dî zehmetiyê kar de ez dixwazim bipirsim te got beriya niha bi sê sal em hatin vê derê. Beriya wê hûn li ku derê bûn we çi dikir hinekî dixwazî pêşî behsa wê bike. Beriya wênekê belê yê ortaxê me li Stenbolê di nav vî karî de bû. Ez ez jî di nav karê înşatê de bûm. Vê demê wextê ku ew karê xwe ji Stenbolê dev jê berdan hatine memleketê xwe ji ber wê nakê hatine vê dê me got me karekî li vê dê bi hev re bikin. Got hatine vê dê me ev kar me got me vînakê bi hev re bikin. Me bi hev re qerar da. Piştî ku me qerara xwe bi hev re da, me rabû ev kar me bi hev re me dest da hev, me ev kar pêk anî. Mesela tişta ku hişt ku we li vê derê xebateke wisa bidin destpêkirin çi bû gelo? Yanî pêdivî hebû li vê derê, pêdiviya we hebû, pêdiviya derdorê hebû, mesela çi bû tişta ku we teşvîkî vî karî kirin? Belê, pêdiviya derdorê pir hebû. Bi rastî ji ber ku Îşsizlik li vê dê pir hebû û miletê me, gelê me li vê dê dirabûn diçûna welatê dûr, diçûna ji bo karwanekê. Jî ev karê ha ji bo miletê me gelekî baş bû. Û bi wê awayî me jî me got hem berê karê yanî tişta ku li vir bikê em ji bo miletê xwe jî bikin. Belê gelek spas. Niha ez dixwazim ji mîca wexta ku we dest pê kir hûn bi zehmetiyê re kir rû bi rû me ji ber ku li vê derdorê li vê herêmê te dî ev karê tekstîlê pir nû ketiye vî hatiye vî welatî barê li bajarên Tirkiyê sektoreke pir berfireh e lê li Kurdistanê pir kêm e pir kêm kesa di van salê dawiyê de te dî hinekî wisa qadek vebûye ji bo vî karî. Mesela hûn we zehmetî kişandin gelo yan na? Belê me pir zehmetî kişand heta ku me anî vê sewiyê. Bi rastî jî mesela anîna îşê ku yanî em bidine ber gelê xwe jî û û heta me anî vê sewiyê jî gelekî pir şert û merceyên nakê gelekî giran bûn. Ya dawî ev nexweşiya ku vê dema ku çêbûyî eva Covid 19 jî bi rastî jî gelekî şert merceyê jiyanê gelekî asteng kirin. Ji ber wênakê me jî em jî ji bo ku em ser piya bimînin gelekî me zehmetî dît. Lê şikir yanî niha gelekî baş bû. Rast e, di vê sala dawiyê de gelek ciyê kar te dî sekinîn, kar nehat kirin û wisa hema bêje jiyan te vizî. Vê rewşê ez bawer im ku yanî ew jî bandor li we jî kiriye lê Mesela hûn jî we girt dikan, hûn bê kar man gelo yan na? Belê em bê kar man, me gelek yanî îşê xwe jî me gelek li mal jî sekinandin. Ji ber wê nekê em kêmasî jî me şixul kir. Yanî gerçek me gelekî jî astengî jî dîtin ji bo wê nekê. Bi rastî jî demeke yanî astengî me gelekî şand. Niha dixwazim bipirsim çend kes li vê derê dixebitin? Niha 130 kes li vê derê dixebitin. Ev kes hemû yê ku li vê derdorê dimînin wisa yanî ji gunda yan jî ji deverê ji navçeyê derdorê tên yan na? Ji navçeyê derdorê jî tên ji gunda jî tên yanî bi piranî li navçeyê ne. Ê baş e gelek spas em dibên qewet pêş were û serkeftin di karê we de. Spas xweş em jî dibêjin hûn gelekî ser çava hatin. Merheba ji te re. Merheba hûn xêr hatin. Gelek spas nav xêrê de bê. Tu dikarî xwe bidê nasîn pêşî bi me. Navê min Tahir e. Paşnavê min Demir e. Ez kesê Mêrdînê me. Tu jî şirîkê vê derê yî. Şirîkê vê derê me rast e. Berî niha ez Stenbolê bûm, ev sê sal ez hatime vê dê. Em Stenbolê dixebitîn. Em hatine welatê xwe, li welatê xwe mêşiya. Bibore, tu mesela tu çend salî çû Stenbolê, te çi qasî li Stenbolê jiyan kir û paşê tu vegeriyayî vir? Ez 24 sala Stenbolê mam. Di 96 de ez çûme Stenbolê. Di 2017 de ez hatime Batmanê, niha em li Batmanê vî karî pêk tênin. Seriya ewil me gelek zehmetî jî kişandin. Yanî ro bi ro baştir dibê. Ev îş tê welatê me yanî em li vê dê dixebitin. Eleman eleman jî li vê dê zef îhtiyac sahîbî jî zef hene. Her malekî çar zarok, pênc zarok zarokê we hene dixebitin ji xwe re. Dielimne îş jî. Yanî em vî karî li vê dê niha pêk tênin. Niha ji xeynî we wekî din li Êlihê li vê derê çend tekstîlê din hene li vê derê? Li Batmanê yanî di nava Batmanê bi xwe de nîzêkê 400 tekstîlî hene. Hewqas pir bûye? Zehf pir bûye li vî li welatê me yanî li Batmanê, Mêrdînê, Midyadê, Diyarbekirê yanî Amedê. Yanî ev karê tekstîlê hatiye welatê me. Ji ber çi hatiye welatê me? Ji ber ku termîna vî malî em yetiştirmîş dikin yanî kapasîte zêde ye. Di roja termîna wê Yanî me vî karî pêk tênin di wextê xwe de çê ji muşterî re. Ji ber lo jî ev kar hatiye welatê me. Ji ber ku xilbeyî li vê dê heye. Niha te dî berê ji bo ku li Kurdistanê derfetê kar tune bûn hemû hema bêje ciwane berê xwe didan bajarê mezin, bajarê Tirkiyê dixebitîn. Aniha ji ber ku te dî ev sektor li vê herêmê jî wisa pir bûye zêde bûye Ji derve, ji bajarên Tirkiyê vegerek ji bo Kurdistanê çêbû gelo yan na? Zehf çêbû, ez jî yek ji wa bûm. Yanî ez 24 sal e, 25 sal e ez bi xwe li gurbetiyê mam. Piştî 24 sal ez hatime welatê xwe. Berî niha bi deh, duwazdeh sal e miletê me Yanî diçû gurbetiyê, diçû findiqa, diçû pambû, di welatê xwe de nedisekinî. Ema niha miletê vê dê zehf naçe gurbetiyê. Ji ber ku ev kerhatiyê vê dê di welatê xwe de dixebitê. Ev jî tiştekî zehf xweş e. Yanî kêfa me jî zehf tê. Ji ber ku em di welatê xwe de dixebitin, di welatê xwe de karê xwe dikin, em gelekî kêfxweş in. Belê, niha ez dixwazim bipirsim hûn çi çêdikin li vê derê? Mesela bêhtir hûn çi didirûn? Em çi çêdikin? Em ji fîrmayê mezin re dişoxilin. Yanî LC Waikiki, Defacto, Qoton, ez niha karê Qotonê çêdikim. Yanî çawa bêjim cilê zaroka çêdikin, yê pîreka, yê zilama em amade dikin. Hûn tenê dirûtina wan dikin yan li vê derê qut dikin hemû tiştê wan li vê derê amade dibe? Em li vê derê qutkirina yê dikin, dirûtina yê dikin û ûtî pakêta wê jî dikin. Yanî qumaş tê ji me re, qumaş tê ji me re di qolya de em sef dikin. Yanî diçê yûrt dişî jî, yanî bi timametê dinyayê bela dibe ev mal. Mesela ez dixwazim bipirsim rojê çend ka ewk derdikevin, cil derdikevin ji vê atölyeyê? Yanî kapasîta me niha rojê 10,000 e. Me kapasîta xwe hebikî zêde kir. Berî yanî par vî çaxî kapasîta me 6000 bû, 6500 bû. Îsal me xiste 10000. Erê. Niha te dî ji ber ku di pêvajoyeke pandemiyê de ne em û demeke dirêj wek her karê dî hûn jî sekinî man. Niha hûn dixebitin lê mesela hûn ewlehiya xwe çawa digirin? Cihekî ku 130 kes lê dixebitê yanî ewlehî xwe ji vê nexweşiyê parastin di şert û mertê şert û mercê çawa de pêk tê gelo? Yanî em çawa dikin em heyş paqijiya xwe hene serê saetekê em kontrolê dikin yanî atêşa we ölçmîş dikin. Wekî dî jî yanî mijelemenê xwe jî dipirsin yê ku rehetsiziya we hebê siqintîke we çê bibê me xeberdar bikin de heya me jî hebê em yanî gerekirsa em we dibine xestê Em we dibina tedaviyê yanî heta ji me tê em li ser we disekinin. Baş e gelek spas Malî Ava ji bo agahiyê ku me re parve kirin û qewet be ji we re di karê we de jî serkeftinê dixwazim. Gelek spas ser çave hatin. Merheba ji te re. Merheba. Qewet be û navê te çi ye? Dişta razî be. Navê min Nûrşen. Nûrşen, niha em hatin li vê dê karê we dişopînin. Em dixwazin tu hinekî xwe bidê nasîn me re û hinekî behsa karê xwe bike ji me re. Tamam. Îşê min reşme ye. Ser reşmeyê dişxulim. Reşme makîneyek e. E, reşme makînekî ye. Îşê min, ez ji îşê xwe zevk distînim. Yanî bi kêfxweş dişxulim ji îşê xwe re. Ava çar sal e serê dişxulim. Yanî xweş e reşme. Tu berê tu li bajarek din yanî li derveyî Batmanê te ev kar kiriye yan ji li vê derê te dest pê kir? Ez li gund dimînim. Pêşiya gund ez li Farqînê dişxulîm. Du sala li Farqînê şixulîm. Çiraq bûm, hatim virê bûm makînecî. Li Farqînê jî dîsa karê tekstîlê dikir? E, Farqînê jî karê tekstîlê lê çiraq bûm. Şipiya. Ev çend sal e tu li vê derê dixebitî? Eva çar sal e li virê dixebitim. Ev der kuzne şaş min gotin sê sal e ku vebûye. E, na, pêşiya xwe ez nehatim vira. Ez hatim carekî vira, ez ji virê derketim û sonra hatim vira. Eva sê çar sal e. Ê baş e, te got ez ji karê xwe gelekî hez dikim. Tu bi kêfxweşî dikî ez bawerim vî karî. E wala îşê min xweş e lê ez bi kêfî xweşî dikim. Sebra însan bence îşê însan e. Niha ku ev derfetê kar li vê derê tune bûna, mesela ciyekî karê yê wisa li vê derê tune bûna, te yê çi bikira, te yê çi kar bikira yan jî biçûan ku derê? Ji ber ku ez li gund dimînim, yanî ku ev îşê anê tune biya, em ê îşê çolê wan bikira. Yanî normal ne dişxulên. Niha tu her roj diçe gund û tê vê derê? E, ji gund servîs em ji vir çin gund, ji gund tên virê. Gundê we dûrî vê derê ya? E, yanî nîv saet rê ye. Ji gundê we, ji xeynî te kesekî din ku li vê derê dixebitê heye gelo? Hene, em şeş heval in. Şeş heval in, ji gund tên hetanî vir e. Ê baş e gelek spas qewet be ji te re. Xwedê ji te razî be qewet be ji we re. Qewet be ji te re. Sax bî, Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr? Memet. Memet, em dixwazin tu hinekî behsa karê xwe bike ji me re. Ez li vê derê hûtîcî me, ez îşê hûtiyê dikim. Ev çend sal e tu vî karî dikî? Çend sal e, 15 sal e îşê tekstîlê dikim. Tekstîlê. Te tu li ku derê berê mesela tu ji 15 sal e tu ne li Batmanê ye herhalde? Ez berê ewilî li Îstanbulê 2002 wana li Îstanbulê dişxulîm. Em îşê tekstîlê dikir, îşê ayaqabiya dikir. Sonra ez ketim tekstîlê, tekstîlê man vêga wisa dewam dikin. Ji vê derê nan dibin mala xwe. Tu tu çend sal çêbû tu vegerihayî welêt? Deh sal heye li vê derê me. Deh sal heye li hatine welat. Niha mesele hûn kêfxweş in gelo ji bo ku li vê derê êdî li welatê me derfetê kariyê bi vî şekilî çêbûne? Em zaf kêfxweş in. Baş e li vê derê çêbûye. Milet nan dibe mala xwe ji geçima xwe tev tekstîlê dike pirê îsana ev tekstîl tune bû. Milet tev xurbetiyê bû. Miletê me tev li wan dera bûn. Piştî ku ev kar li vê derê tedî wisa çê dest pê kir û hinekî mezin bû, ji derve gelekî veger çêbû gelo? Gelek zaf vegerîn. Em hevalê me pirê miletê em tev li wê derê dişxulîn. Em hatin gêrî zaf milet hat Batmanê. Niha mesela wexta ku tu şert û mercê xebatê yê vê derê û yê wê derê didê ber hevdu. Mesela zehmetiya wê derê hebû gelo li gor vir? Ez li wê derê zehmetiya wê derê daha zehf bû. Em li wê derê bekar bûn. Bekar evî de diman. Em êvarê dat me ji xwe re nan çêdikir, zehmetî zehf bû, gelek zehf bû. Li vê derê em îja çin mala xwe nanê me hazir e, cilê me tê şûştin, emana zehf baş e. Ya baş e gelek spas qewet be ji te re. Sax bî, teşekkür dikim, spas dikim. Merhaba ji te re. Merhaba. Çawa yî? Baş im. Navê te çi ye? Tuba. Tuba, em dixwazin tu hinekî behsa karê xwe bike ji me re, li vê derê tu çi karî dikî? Ez vê derê ovaloq makînesî me qol taqmîş dikim. Virê gelek memnûn im. Tu çend sal e vî karî dikî? Sê sal e va li virê derê me. Te te li vê derê dest bi vî karê tekstîlê kir yan berê xebitî bûyî? Berê xebitî bû. Li ku derê? Sîlvanê. Sîlvanê. Erê. Û tu bi xwe ji vê derê ya tu jî ji derve ya ji gund yan ji ciyek din tê? Gund im, gundê Selîvê. Ê çawa tu ji karê xwe kêfxweş î, tu memnûn î? E wele zav memnûn im. Patronê min tev ji hev çêtir in, tev ji min re zav baş in. Ê baş e, pir baş e. Niha ji bo ku hûn li vê derê qerebalix in nêzî 130 kesî gotin dixebitin. Hûn giş hevdû nas dikin, hevdû dibînin, rojane mesela silava we çêdibe ji hevdû re? Silava me teva re çêdibe, tev gelek xweş in, tev qardeş in. Ji bo ku pir, ji bo ku pir qerebalix ya ez meraq dikim mesela hûn her roj bi hevdû re digihin gelo hûn hevdû bibînin? E wele em genelde patronê me me dibin pîknîka jî. Ev der tev bîne hemû bira ne, qardeş û bira ne. E baş e gelek sipas, malî ava qewet be. Ser çava Xwedê ji te razî be. Qewet be ji te re. Lê ji te razî be, bi xêr hatin ser Nav xêrê de bî gelek spas. Pêşî em dixwazin tu xwe bidê naskirin bi me. Ez Ridvan im, Ridvan Suadiyem Gönül. Midûrê vê derkê me Zeno Tekstîlê, genel sorumluyê virê me. Tam min ew bipirsiya, tu li vê derê çi dikê peywîra te çi ye? Ez midûrê vê derkê me, genel sorumluyê virê me. Yanî personel. Mesele tu çi dike, midûr çi karî dike, çi ji çi berpirsiyar e? Midûr banta xwe qurmîş dike, elemanê vê derkê sornê wa bin haletmiş dike, qalîte be. Yanî genel olarak muşteriyê têne vê derkê li wanekê li ber yardimcî ew e yanî. Ya niha mesela em dixwazin hinekî tu behsa kar û xebatê xwe jî bikî. Mesela zehmetiyê vî karî hene gelo hebin çi ne? Tu karê ji me re parve bikî? Zehmetiyê vî karî yanî bi însana re dişixulî. Îşê karê însana zor e. Divê karê ku însan tê de ne hemû zor in. Eynî wisa ye yanî ew e. Îşê me yê va 18 sala 19 sala eynî îşî dikin. Em hîn bûne yanî. Zoraniyayê nemaye ji me re. Tu jî ji derve hatî yanî ji tedî derveyî welêt hatî yan? Nêzî 12 sal em li Stenbolê mabûn. Va sê çar sala jî matne em li welatê xwe ne. Em zaf kêfxweş in. Feyda me ji welatê me re. Kêfxweşî heye ne wisa ji ber ku em li kê silav didin kê ji bo ku tedî hatine li axa xwe vegeriyane û li vê derê derfetê kar ji we re çêbûne gelekî kêfxweş in. Tu jî wisa nêz dibê? Ez jî zaf kêfxweş im. Tabî welatê me ye. Em li welatê xwe dişixulin, karê xwe li welatê xwe dikin. Feyda me ji miletê me re dibe. Yanî kêfxweşiya wê heye. Gelek spas maliya ve qewet be. Ser çava re hatin sax bî. Temaşevanên hêja em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe bi hêviya ku we jî demeke xweş me re derbas kiribe. Heya bernameyek din bimînin di xêr û xweşiyê de dem baş.